Temaşvanên hêja di demên dawî de me dît gelek qeza rûdan him jî ew şilandin diriya motoran û her tiştî din. Îro trafîka Rojavayê Kurdistanê dest bi pêngavekê kiriye da ku rê li ber van qezayan bigire ew kesên ku bê qoçan ew erebeya ku dewê zîno jê re dibêjin her wiha ew motorê ku di nava bajar de diziyê û pê tiştan dike. Niha pêngav di nava bajarê Hesekê dest pê kiriye serê vê sibê ye. Li vir yek ji endamê rêveberiya trafîkê bi me re ye. Hûn bi xêr hatine. Sax be. Yanî bi rastî ev pêngava we weke derman e ji bo rê li ber girtina qezayan. We armanca we çi bû ku we ev pêngav dayî destpêkirin? Heval îro hevalê rêveberiyê wek temîmekê derxistin ji bo meselê seyareyê ne fêmêkirî tamam ev seyaranana gelek xeteriyê ser bajar çêdikin ji umûrê teşlîhê û ma teşlîhê wan ji bo motora jî motor di bajar de motor jî di bajar de gelekî hereket dikin. Tiştên ne baş dikin wek umurê teşlîhê jî dikin. Ev tiştaya jî me got ji bo heval li pêşiya vî tiştî jî bigirin îro hesek Aha, û ji bo ku rê li ber vê bigirin we dest pêngavê kiriye. Erê îro ji bo rê li ber van tişta bê girtin îro heval jî derketin wek hemlakê ser motora tişkî din jî heye ji bo meselê dewê zînon jî heval jî îro wê ser dewê zînon wan kar bikin. Gerek ev zahîraya em ji bajar gişî rajênê wek muşter got jî wek meselê fêmê wek meselê dawê zînan wek ev mîtorane jî. Gelek spas bo. Sağ Bel. Bel temaşvanên me ji xwe li gorî rêveberiya trafîkê ku li vê dira ev pêngav armanca wê ku aramiyê li herêmê çêke li kêleka ku asayîş di nava tevgerê de hûn dizanin demên dawî de gelek qeza gelek dizî gelek tişt diriya Him motoran diriya him ew erebeyên ku jê re dibên fêmêkirî. Ew jî dibêjin em ê dê rê li ber van bûyeran bigirin. Ji niha de ew pêngava wan wê dest pê bike îro saetên sibehê de ne gera wan di nava bajarê Hesekê de dest pê.